Dema xweş be xwendekarên hêja îro em pêşberî we ne di waneyeke nû ji waneyên navîn pirtûka navîn yek. Ji xwe îro em ê têkevin derbasî beşa çara bibin. Ji xwe wek hûn dizanin beşên din yê derbas bûyîn di vê pirtûkê de. Ji xwe ew jî li ser erdnîgariya a giştî yan jî a xwezayî derbas bûne. Ji xwe waneya dewey dawî a vî beşê a dawiya beşa sêyem ji xwe li ser hêmayên yên avhewayê derbas dibû. Di vê beşa han de em ê derbasî em bêjin erdnîgariya a aborî bikin. Erdnîgariya mirovî. Ji xwe erdnîgariya mirovî em ê di vê vêna de weke bi sê waneyan bigirin dest. Ji xwe bi giştî armancê me yê vê beşê jî ji xwe yek jê em weke rêgezên yên erdnîgariya a mirovî em nas bikin. Hem jî em serjimariya şîniyan û belavbûna wan hem jî dabeşkirina wan a em bigirin dest. Yek dijî yê armancê vê beşê ne, ew jî naskirina çavkaniyên yên xwezayî û yên mirovî ne. Yên din jî em weke çalakiyên aborî ê mirovî di hem bi astê xwe hem jî bi em bêjin bi cûrbicûrbûna xwe jî em bigirin dest. Hûn karin ji xwe ji bo weke şopandina me jî hûn bikin di rûpela xwe ya pirtûka navîn yek Ji xwe hûn karin di rûpela 137 e destpêka beşê hûn vekirin ji bo hûn me jî karibin bişopîn. Ji xwe weke erdnîgariya mirovî ji xwe ew jî beşeke giring e ji erdnîgariya giştî ye, ji bi beşê erdnîgariyê ne. Ji xwe ev ev beş jî ji gelek cûreyên cuda tê başqekirin yan tê dabeşkirin. Tê pêkanîn, ew jî weke em bêjin yê şênî, beşê şênî, em bêjin beşên aborî, beşa ramyarî, beşa dîrokî û her wekî din pêk tê. Ji xwe li di vê di vî beşî de em ê bêtir mijarên ê serjimarî û ê em bêjin aborî em ê bêtir bigirin dest û bi teybe ê a şînî û û aborî û bi taybet ji xwe mijarên serjimariyê, belavbûn, pirbûn û pirsgirêkên wan yên derdikevin holê em ê ser bigirin dest. Her hem hem jî em ê çavkaniyê çavkaniyên ê aborî û hem jî çalakiyên yê mirovî bi hemû astê xwe weke nêçîrvanî, çandinî, em bêjin pîşesazî, gerîn û her wekî din. Ji xwe di destpêka Ji xwe di waneya yekem de weke destpêkirin, em dest pê bikin waneya yekem ji vê beşî, waneya a bi sernivîsa şênî û belavbûna wan. Ji xwe têgehên ên nû ê derbas bi me re di vê çikê de ji xwe serjimêrî û belavbûn e. Ji xwe armancê me ji vêna jî, armancê me ji vê beşê jî ew jî armancê me sereke serjimarî û belavbûn a şêniyê û sedemên belavbûnê hem jî pirbûnê de hem jî dabeşkirina Şêniyan di civakekê de. Ji xwe em dizanin destpêka mirovahiyê de mirovan bi komên bi koman hem jî bi jimarekî kêm jiyan dikirin û li deverên diyar li ser ruhê cîhanê. Pêr pêre dema îro de mirovahî gelekî belav bûye hem jî gelekî pir bûye. Ev jî pirsgirêkên berbiçav ê balkêş. Û metirsiyên mezin derdixe dest ji bo li gelek konferans hem jî gelek xwestek hem jî gelek gazin hatine kirin ji bo ev pirbûna hanê rawestînin ta ku mirova karin li ser vê riya cîha ser rewê cîhanê jiyan bikin. Ji xwe di serî de em dikarin nexşeyeke du nexşe li pêşe berî me hene û karin lê temaşe bikin li pirtûka xwe jî nexşeya a herêmên avhewayê ser cîhanê û em bêjin belavbûna A em bêjin şêniyan li ser rewê cîhanê her du nexşe ne. Hûn karin li van her du nexşeyan temaşe hûn beramberkirinê çêkin. Hûn karin çend pirsan di mejiyê we çêbin an jî weke mînak em karin ser çend pirsan em bihizirin. Gelo ji jimara mirovan weke nexşeya duyem li gorî wêna jimara mirovan li kijan li kijan herêman pir e hem jî Em karin bêjin jimara mirovan kêm dibe an zêde dibe. Yanî weke em dizanin, weke hûn dizanin ka herêm kêm dibe jimar ya zêde dibe. Hem jî li kîjan em kêjin girêdanek navbera cihê herêmên avhewayê yên ya ya diyar û navbera pir û kêmbûna a şîniyan heye an na. Em karin vêna di berambereke çêkin û em bihêjin ser vêna û em derbasî em bêjin mijara xwe bin serjimêriya a şêniyê. Ji xwe li gorî agahiyên ku Navenda Serjimariyê ya Netewên Yekbûyî diyar kiriye ku di 2011 de jimara mirovahiyek ya heft milyar kes. Ji xwe di dawiya 2019 de yanî di destpêka 2020 de ev jimar giya 7007 milyar û 750 kes ser wê cîhanê. Tê pêşbînkirin ku di 2050 de wê bigihêje ev jimar bigihêje neh milyar kes. Ge evaya ev jimar beramberkirina Pêşketin û pêşveçûna aboriyê de li wir di vir de valahîk mezin heye. Ji bo lo ev pirsgirêkên berbiçav derdikevin holê. Ji xwe ev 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 jimara hanê piraniya wêna ji kû der tê? Ji xwe piraniya wêna ji başûrê Asyayê derdikeve dest. Ev piraniya wek em nexşeyê dibînin piraniya wêna li başûrê Asyayê Pir e. Xwe evaya li herêmên başûrê Asyayê em bêjin pir e. Li Efrîqyayê pirbûnek heye. Piraniya wêna di vê de ye. Ji xwe çi ana jimareyê wêna jî em ê diyar bikin. Li Efrîqayê ji xwe pir e û li Rojhilata Navîn, Rojhilata Navîn jî ji xwe ev jî ev jî pirbûn ev pirbûn lê heye û ji xwe Amerîkaya a Başûr jî ev jî ciheke pirbûna vê şêniyan e. Jixwe ji bo di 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 beramberkirina ev welatên me gotin navbera ev pirbûna şêniyan û di navbera em bêjin pêşketina aboriya wana em bînin derfetên wan aborî valabûnek mezin heye ji bo lo metirsiyên mezin derdikevin pêş. Ji xwe em dizanin piraniya vê welatê hanê welatiyên yên ku di aboriya xwe de di pêşesaziyê de di aboriyê xwe yê ser cîhanî de di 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 asta botçeyê wana di di bazirganiya cîhanî de gelekî astekî kêm e. Ne ne di çavkaniyê xwe de ne di derfetê xwe de Lê di berhemdariya van çavkaniya de nirxeke kêm di bazirganiya cîhanê de heye. Ji bo lo pirsgirêkeke pirbûna a mirovahî ye, pirbûna şînî ye di vir de derdikeve holê. Ji xwe ev jî ne xişteka ya belavbûnê ye, pirbûna a belavbûna ya jimar jimara a mirovan li ser rê cîhanê ye. Ji xwe em dibînin ku Asyayê asta herî girîng. Ji xwe ev aya ev di sala 2011 de ye. Ev Jimarê hanê ev ji xwe 2011 de ye li gorî heft milyaran. Ji xwe ast em dibînin ku a herî bilind Asya ye nêzî zêdirî ji nêvî pirtir a jimara şêniyan ser wê cîhanê girî dest 60% kiriye. Ji xwe a duyem de Efrîqa tê 15%. Ji xwe em bêjin ji xwe okyanos weke em bêjin a dawî ye ji xwe ji hezarî pênc Yanî ji sedî nîv girtiye dest. Ji xwe weke em bigirin dest ku Bîskayê got derfetên yê yê jiyanî em bêjin yê aborî ji xwe di van bi taybet Efrîqya, Asya evana pir pirsgirêka wan yên jiyanî derdikevin holê. Em bên ser mijara a pirbûna şêniyan. Pirbûna şêniyan pêşî em weke pênase bikin çi ne xwendekane jî em bihizirin ji xwe pirbûna şêniyan em ew encama di navbera jimara rêjeya ya ji dayikbûnê û em bêjin rêjeya yên miriyê de. Yanî ew encam kesên di vî di herêmekê de rêjeya wa ya a ji dayikbûnê çi qeyse ye Û ev ê mirî di wê herêmê de rêjeya wa çi qêse ye, cudahûn navbera wa de em em bêjin pirbûna a em bêjin digirin dest. Pirbûna a xwezayî di digirin dest. Ji xwe wekî din têgehek di heye em karin li ser rawestin, têgeha jê dibêjin em bêjin pirbûna şîniyê. Pirbûna şîniyê cudabûna wê a pirbûna a xwezayî çi ye? Di wir de koçberî heye, li welatekî koçberî heye yan hin hin ku hin kes jê dirin, Koçberî dirij derve hin jî koçber tên wêna. Em ji vênar dibêjin ev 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 koçberiya ya kêm ya zêde em jê dibêjin em navê na dikin dibêjin pirbûna dînamîkî. Îcarê serjimêriya şênî ye bi pirbûna xwezayê ji xwe û pirbûna a em bêjin a dînamîkî yanî koçberiyê em bavên ser wê. Pirbûna şîniyan têkeve destê mirov. Baş e em dikarin xwendekarên ji wan xwe bipirsin. Ji xwe sedemin hene ku ev pirbûn cuda ye ji herêmekê ta herêmekê din. Çima ev pirbûn li cihekî em bêjin pir e li cihekî kêm e ya li cihekî em bêjin tijî ye li cihekî din em bêjin kêm e. Ji xwe Di vê de em dikarin sedemên wêna bi vî awayî bigirin ber dest. Ji xwe weke em bêjin pirbûn, piraniya pirbûna a em bêjin ya şêniyê bi bi gelek sedeman vana em karin sedem sedemên wêna diyar bikin. Sedem. Em karin li ser sê sedemên girîng belav bikin. Ji xwe ev sedemên hanê em bêjin sedemên ne herek cuda ye, ne herek li li bi tena serê xwe bandor dike. Her ev sedemên han tevahî bi hev re weke têkiliyekê de bandorê dikin û dihêlin ev rewşa pirbûnê derkeve holê. Ji xwe yên sereke yê sedemên yên sereke em bêjin sedemên yên ji dayikbûnê ye. Yek din ji xwe sedemên yên ji xwe kêmbûna mirinê û ya din ya sedema din ji xwe rewşa aborî ye. Ji bo weke ji dayikbûnê Ji xwe em dizanin di hin welatan de gelek zaroka tînin û di hin welatan jî kêm tînin. Pirbûna anîna zaroka ev sedemeke girîng e ji pirbûna a pirbûna a miro a em bêjin şêniyên li ser wê cîhanê ye. Sedemên girîng yê pirbûna zarokan yên cayikbûnê ji xwe sedemên em bêjin ê civakî hene, sedemên yên olî hene û yên aborî hene. Sedemên yên em bêjin yên civakî ji xwe em dizanin weke hinek welatan hene weke welatê me em bêjin di rewşa êlan eşa elan de hene di weke civakê de pirbûna zaroka cem xelek giring e. Hem rewşekî jiyanî ye ya rêbazekî jiyanî ye hem jî weke giraniyeke civakî kesê zarokî gelek bin di civakê de bêtir cihî wî heye. Weke hişmendiya civakê eva ya di hin civakan ê ku bi eşair yan bi êlan jiyan dikin ev tiştek heye. Ji bo weke olî ji xwe em dizanin hin ol bi taybet em bêjin weke em bêjin ola îslamê ji xwe gotineke heye dibêje wek dibêjin hezkirina zaroka pir zaroka bînin ji xwe ew jî bandor dike. He ji xwe em dizanin gelek mirov bi olê ve girêdayî ne ji vî awayî de. Aborî ji xwe dêşmendiyeke heye ku hinek kes dixwe derin ku gava zarokê wa pir bin wê ev zarokê han ji wa kar bikin wê aborî wa pir bibe. Em vê na ji xwe bipirsin yanî pirsekê ew wek xwendekarên jî em karin ji xwe bipirsin. Baş e ta ku zarokê wî na bigihêjin ta bi kar bikin. Gelo wê çawa xwedî bike? Ev jî pirseke em dikarin ji xwe re bihizir. Ji bo çawa ev hişmendî tê derdikeve pêş. Ji bo weke sedemeke din jî wêna jî ji xwe kêmbûna mirinê ne. Ji xwe em dizanin ku di piştî bi taybet şoreşa a pîşesaziyê de a dawî de a li Ewropayê çêbûye, bi taybet teknîk pir bûye, ji xwe pêşketineke girîng di warê em bêjin tenduristiyê de hem pirbûna zanabûnê, zanistê de pirbûna bijîşkan hem jî bi derxistina dermanan li dijî nexweşiyan pir evaya jî em bêjin asta mirinê û bi taybet a zarokan kêm kiriye. Ev jî asta pirbûnê jî li em bêjin li cîhanê pir kiriye. Ji bo rewşa aborî. Ji xwe li gorî nexşeya xwe me diyar kir em dibînin ku û em dizanin di malbatên di malbatên yên kêm derfetên aborî yani em bêjin budceya wan ya a rojane ya aborî ya budceya bi giştî ê kêm e bêtir zarokatî. Û yên gon em bêjin ku dewlemendî cem wa heye a aborî em dibêjin zaroka kêm tînin. Ji xwe di vî awayî de ev bandor dike. Em dikarin ji xwe bipirsin çima? Çira ê ku dewlemend bi pireya pirin zaroka kêm tînin û ê kêm derfetî aborî bin, em bêjin di awê awayî de zaroka pir tînin. Ev jî cihê lêkolînê û cihê pirsiyayê di civakê de ev ê derketî pêş. Ji xwe di wawayê de ji xwe ji xwe di awayê nexweşiyê de jî xwetek aborî hebe bêtir derfetên dikarên derman û nexweşiyê kêm bibe û di vê awayî de ji xwe bandor dike di hebûna û mirinê kêmtir dike. Em bên mijareke din weke din weke mijara belavbûn. Belavbûn çi ye weke pênase? Em karin belavbûn bi vî awayî em bêjin em pênase bikin ji xwe jimara em bêjin mirovan ku li ser rûerdekê ya rûpîvanekê di qasî yek kîlometre de dan de jiyan dikin. Yanî di ser rûyê vê rûerda kîlometreke çend heb jiyan dikin em vana belavî em va jimara belavî vê rûerda hanê a yek kîlometre dam em belav bikin. Em li ser rûpîvana rûerda rûbera wêna em vê jimarê belav dikin. Ji bo çi sedemên yan karîgerên ku bandorên li em bêjin belavbûnê dikin. Yanî em dizanin ku ser wê cîhanê belavbûn cuda cuda ye. Yanî hin welat hene tijin in, hin welat in kêm in, hin welat hene di navîn de ne şîniyên li cem wan a. Ev sedem çi ne? Ji xwe di vê sedem sedemin de sedemên me xwezayî hene û yên em bêjin aborî hene. Sedemên vê ya karîger em karin bêjin karîgerên yên xwezayî hene û karîgerên mirovî hene. Karin bêjin yên xwezayî û yên mirovî. Baş e çi karîger ya sedemên xwezayî hene ku vê belavbûna hanê pirbûna belavbûna a mirovan li ser wê cîhanê cuda dike. Di serî de em bêjin rûerd û avhewa tê dest. Ji xwe di hundirê wê na de jî gelek karîgerên din jî hene em dikarin di hundirê wê de jî em karin biçîkî berfireh bikin. Ji bo weke rûerd ji xwe em dizanin ku piraniya şîniyên ser wê cîhanê li deştan jiyan dikin. Yanî bi piranî em bêjin deştên hem deştên yên em bêjin hem deştên yên beravî hem jî deştên lêmiştî. Çima ev Mirov bêtir li deşta jiyan dikin, ji xwe ew jî sedema peydakirina derfetên jiyanê wek ku wek em bêjin derfetên çandiniyê, em bêjin belkî dibe avhewa weke li peravên deşteyên peravî avhewa hênik, hem jî derfetên avê, hem jî ji xwe çûnhatina hêsan a veguhestinê. Em dizanin ku deşt rastegehek e, ji xwe çûnhatin lê hêsan e, ji bo wilo bi destxistina derfetên ku li cem cem vê vê herêmê kêm dikarin bi hêsanî bi dest bixin. Lê berevajî wê çiya ye. Çiya em dizanin çiya weke derfetên weke çandiniyê erd kêm e, çandinî lê kêm e. Hem jî em dizanin ku derfetên weke çûn û hatinê di çiyaya de çiya de asteng dikin. Di destxistina derfetên jiyanî ê kêm bi awayekî asteng tê kirin. Bi taybet ana çi qeysî em bêjin Çûn û hatin veguhestin pêş ketiye lê dîsa jî ew derfet ne wek ê deşta ye. Evaya eva ge evaya bi taybet yêr û erdên yê ge em bêjin bandor dikin. Ji bo wek avhewa ji xwe piraniya wek em li a şêniyê binarin ji xwe em dibînin ku piraniya em bêjin mirovan li derên hênik jiyan dikin. Yani dê ne gelekî germ ne gelekî sar. Di derê sar gelekî sar de em bêjin weke li bakur yan jî li başûr ê cîhanê bi taybet em bêjin li bakur ji xwe weke bakurê Amerîkaya bakur û bakurê Rûsyayê ya Asyayê ji xwe ev kêm in û di derên germ de jî em ji wan dibêjin bayabanên yan jî çolistanên yên germ evana ji xwe ev jî ev jî kêm jiyan dikin. Ji xwe ew jî ji bi sedema Em bêjin tûjbûna yan jî astengiya a avhewayê ye. Germ hem jî kêm av, kêm çandinî ev jî derfetên hem tîmarbûnê hem jiyanê kêm dike ev jî dibe sedem ku mirov lê kêm bin. Ji xwe jî em dikarin va sedeman bihizirin û lêkolîn bikin ev vana çima derdikevin barê. Em karin derdikevin holê. Karîgerên ji bo karîgerên mirovî em karin Ji xwe bi taybet em dikarin weke bigirin dest ewlehî em karin bigirin dest. Yanî li welatên ku ewlehî lê heye şer lê tune bêtir in. Welatên ku lê lê şer heye û ewlehî kêm e ji xwe li wir welat koçber dibin. Mirov jê baz din dirin derên din ji ber şer şer kêm derfetên jiyanî ewlehî namîne mirov lê jê koçber dirin. Ji xwe li gorî van bi bi kombûna van hersî em bêjin van hersî hersî va karîgeran ji xwe em dibînin ku hin welat tijî ne bi mirovan hinek welat navîn in hinek welat jî em bêjin kêm in. Weke welatên ku bi mirovan tijî ne, weke me got li deştên peravî yên êmiştî ji xwe ew jî bi sedema me got peydabûna a çandiniyê hem jî em bêjin bi derfetên yên aborî dest dikevin ji bo wilo. Li hin welatan jî em bêjin asayî ye weke herêmên çandiniyê deştan ê çandinî heye lê asayî ne û ji xwe li qontarê çiyên kêm in. Em li qontara çiyayan, li qontara çiyayan em bêjin karin wê hebin. Ji ber li der hina ji xwe kêm in ew jî çolistanên hem ê sar hem ê germ li wana ji xwe mirova kêm dibin. Ev weke piranî di bûyera a pirbûn û belavbûnê de bû xwendekarên hêja û sedemên wê na. Em derbasî mijara dabeşkirina şêniyên bibin. Ji xwe em dikarin civakekê yan şêniyan bi em dikarin bi gelek awaya dabeş bikin. Lê em sereke yên sereke dabeşkirina weke li gorî temen û li gorî zayend û li gorî pîşeyê em dikarin dabeş bikin. Ji xwe ji bo weke em bêjin weke dabeşkirin a şêniyê em dikarin li gorî temen em bêjin yek li gorî temen. Ji xwe em şêniyê civakekê em li gorî temen dikin sê astê temen, sê beş, beşa wêna yekê ê temen biçûk û direk ê ciwanan û direk ê temen mezin. Yanî bi vî awayî ev tên dabişkirin, temen biçûk, em bêjin ciwan û temen mezin. Ji xwe temen biçûk ew jî zarok in. Ji ji ewana jî ji ji destpêka ji destpêkê ji sala yekê ta em ê 14 salî ye yanî 15 salî kêmtir evana evana wek dibêjin jimara temenê ev ev beşa han ya din yên ciwan yên di asta ji xwe temenên biçûk evana mezêxer in ango Em bêjin ti karî nakin lê bes xerckirinê dikin û guhdan ji war divê. Weke ciwanan ji xwe ew ê kar dikin, ê hem ê berhemdar in evana beşeke berhemdar e, ji xwe ê wana ji 15 heta 64 ye. Ji xwe ê temen mezin em jî berê karker bûn, berê berhemdar bûn lê ana ketine rewşa mezaxtinê de û ji xwe evana dolatan guhdanek mezin ji wan ew jî temenê wan yê ji 65an û bêtir e. Vî awayî dabeşkirina a em bêjin temenan vî awayî ye. Em karin werin dabeşkirineke din a zayendî em karin dabeş bikin şîniyan. Zayendî ango em bêjin mê û nêr. Yanî zilam û jin yan nêr û mê em dikarin vêna dabeş bikin. Di kişa welata de ji xwe ev her du zayend hene. Dikarin wê dabeş bikin. Ji xwe di welatan cuda cuda cudabûnek heye di navbera jimara em bêjin yên mê û yên nêr de li gor rewş û em bêjin hişmendiya wan welatan. Ji xwe cem heye a din jî li gorî pîşeyê. Li gorî pîşe. Li gorî pîşe yanî kar û xebatên aborî yên vê vê civakê de kesên wêna karkerê wêna çi karî yên aborî dikin. Yanî em bijîn wek pîşe nîçirvanî ye, lawirvanî ye, masîvanî ye, pîşejî ye, ger e, bazirganî ye. Em li gorî vêna dabiş dikin. Ji xwe xwendekarên hêja dabişkirin din hene ji civakê re. Ev ne cihê wêna ye, derin din de, di astin din de dibe firehkirin tê kirin. Ew jî em dikarin bibêjin li gor xwendinê. Yanî asta xwendevan û nexwendevanan di civakê de dikarin bigirin dest. Yani di wî awayî de em dikarin vî jî di aliyê xwendinê de bikin dest, di aliyê em bêjin hêza kar, yani çi qes kar dikin, çi qes bêkar in di vê civakê de, ev vî awayî jî ew jî em bêjin dabişkirinek din e ya civakê. Ana di rewşa di bûyera pirbûn û belavbûna a civakê de hem jî di dabişkirin yani asta em bêjin ciwanan ê berhemdar in û asta pirbûna a zarokan yan a temenmezina de jî pirsgirêkên em bêjin mirovahiyê derdikevin pêş. Em van pirsgirêkan em bêjin bikirin dest. Çi pirsgirêkê me yê ey şêniyan hene? Ji xwe ev pirsgirêkê hene me got di serî de bi pirbûna bi pirbûna şêniyan û hem jî kêm derfetên aborî yên li hin civakan ê cem wana şênî pir in ev pirsgirêk derdikevin pêş. Û piranî ji xwe em bêjin gogi li deverên yên derfetên kar yan jî em bêjin. Derfetên ê jiyanî çêk dibin, li wir kom dibin, li dirê din kêmbûnek çêdibe, piskêk çêdibin. Ji xwe ji van piskêkan em karin hin piskêkên sereke bigirin dest, ew jî piskêkên yên koçberiyê ye. Cem me ji xwe weke mezina bajaran, ne mezinbûna bajaran û ya din ji xwe qirêjbûn e. Ev hersî pirsgirêkên ê sereke ne yên mirovahiyê jiyan dike û ji xwe di hundirê wan de jî pirsgirêkên cûr be cûr û ziraviyê wê jî hene. Ji xwe koçberî weke bişkaz me diyar kir ji xwe ev koçberî bi sedema ji xwe pirbûna mirovan li cihekî pirbûn geleke kar hindik e di wî awayî de pirbûnek çêdibe gelek hene ciwan li kar digerin derdikevin em bêjin derfetên jiyanê kêm dibin li gorî em bêjin pirbûna wan ji bo li deverên din ji xwe li derfetên jiyanê digerin. Hem jî em bêjin asta wê aborî ya derfetên jiyanê kêm e ji bo lo em rewşeke ji xwe hem jî rewşa kêm ewle em karin bêjin. Yanî di wir di şerek heye li welatekî şerek ma şerek dike li vir jî welat koçber din din welatên din. Ji xwe ev koçberê hanê hem li cem wana piskêkên mezin çêdibin hem li welatên ku dirin li cem wan jî ew jî piskêkan ji xwe em bêjin geleka çêdikin. Ji ber hişmendiyek nû ye, derbasî welatekî dibin, ne li gor hişmendiya wa ye, rêbaza jiyanî em bêjin nerîna wî kesî wa kesa li wa ye. Ji xwe li welatên ku jê dirin jî ji xwe bandorek mezin dike. Weke ana em dijîn şoreşa Rojava de dest pê bûye, gelek me koçber bûne ew jî bandorek mezin li vê welatî, di ewlahiya wê de, di derfetê jiyanî de, di kesên zana de ev derfetek de bandorek mezin heye û li welatan ev jî tê jiyankirin. Ji bo li mezmûna bajaran ji xwe ev kesê ku koçber dibin dirin bi taybet dirin bajaran. Hem jî ji bajarên biçûk dirin bajarên mezin. Yanî bi taybet di paytextê welatan de ev ev bajar mezin dibin. Ji ber bi pirbûna wêna derfetên kar bêtir in, derfetên jiyadî bêtir in û ji xwe em dizanin ku bajar kesê ciwan ê karker ji xwe kesê ciwan bêtir wan dikişîne. Yanî weke şewqekê ye em bêjin weke rûniyayiyekê ji kesê ciwan. Ciwan hetim ji al dera derê de gunda û kêm civa û kêm pir bûn aciz e dixwaze her cî em bêjin wilo bi tevger û bi şîk evaya bêtir wa dikişîne. Ji xwe kesek bêtir koçber dibin ciwan in. Ev ji xwe ev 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 pirbûna di majara ji xwe gelek pirsgirêka çêdike. Ji xwe yek ji wa jî em bêjin qirêjî ye. Ana em wek sedemê dikirin ji. Pirsgirêkên derûnî ne, em bêjin hin taxên ku em bêjin di xizmetguzarî tê de em bêjin ya raje ango tê de kêm in. Yan ê di karê bê de, karê zêde ê derfetên din de kêmkirin hene û pirsgirêkên li wir qirêjiyê û tevgeriyek mezin çêdibe. Ji bo weke qirêjî ji xwe em dizanin qirêjî piranî qirajiya bajarên mezin hem qirêjên derê din cihê pîşesazî ye. Qirêjiyek mezin hem ji avê re, ji axê re hem ji hewayê re derdikeve pêş bi pirbûna mirovan. Ji xwe ana gelek konferans û gelek em bêjin di wê awayî civîn çêdibin ji bo vê astengiyê li ser vê çikê bigirin. Wa em werin mijarek din ji bo weke cihwarbûn. Cihwarbûn ango mirov bi çi şêwazî jiyan dikin an jî pêwîstiyê xwe jiyanê dest dixin bi çi awayî. Bi giştî mirovahî bi sê em bêjin awayê jiyan dikin. Ew jî koçerî ye û gundewarî ye û ayê din jî ji xwe bajartî ye. Bi van her sê şêwazan mirovahî ana jiyan dikin. Koçerî ya din gundewarî û her wiha bajartî. Ji xwe em bêjin koçer, ji xwe koçer bi pêwîstiyê xwe yê jiyanê pêdiviyê xwe bi bêtir bi lawirvaniyê dikin dest. Hin koçerên navîn hene, hin koçer hene di wextê çêriya tune ye em bêjin çandiniyê dikin. Hin di wextê çandiniyê de heye derdikevin em bêjin zozanan li wir koçberiya xwe dikin. Ji xwe ev koçber hêdî hêdî kêm dibin, ji ber gelek welat dixwazin wan têxin xwendinê de, hem jî bandora a jiyana a nûjen li wan dike û derfetên wan ya ku em bêjin xwedîkirina lawiran kêm dike û dikevin bajaran de, gundewaran de, ji xwe bêtirî wana dirin çandinê kar dikin û ji xwe hinek welat wana dixwazin têxin warê em bêjin yên xizmetguzariyê de ya rajeyê de û em bêjin karên din de. Ji bo weke em bêjin gundewariyê de, Ji xwe ev piranî pêdiviyên xwe jiyanê, karê wa yê jiyanî bêtir, xebata wê aborî bêtir li ser çandiniyê û lawirvaniyê ye. Ji xwe ev bêtir ku ana di rewşa di sedsala dawî de koçberiyek mezin di gundan heta bajaran de çêbûye û ji xwe em karin vê sedemê jî sedem hem jî bandor yanî encama wêna yê neyînî çi ne. Ji xwe evana gelek bandorek mezin kiriye. Di serî de kêmbûna derfetên çandiniyê li gundan û ev jî bandorê li tîmarbûn xwarina a em bêjin a mirovan gişî kêm dibe. Ev jî ji xwe ewlehiya a xwarinê a tîmarbûnê jî bandor dike. Ji bo ka bajarvanî ji xwe em dizanin ji xwe evana piraniya wêna pîşeyê wêna yan debara xwe yan jî pêdiviyê xwe karê wana bêtir pîşesazî ye û em bêjin di raje yan jî di xizmetguzariyê de kar dikin. Ji xwe gelek bajarê mezin çêbûne di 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 giyanê bajar giyanê milyonan hinek bajarana giyane 20 zêdî 20 milyonan. Ew dê pişpînkirin wê zêdetir bibin. Ew jî gelek pirsgirêka ji xwe me got ev pirsgirêkên mezin derdixîne pêş weke pirsgirêkên me berê diyar kiribû. Bi vî awayî xwendekarên hêja em digihên ji xwe dawiya xwe waneya xwe yekem ya vê beşê de. Ji xwe di vê em bên di vê waneyê de me piranî dest danî ser em bêjin şênî û belavbûna hem pirbûna wan a, hem jî pirsgirêkên ku di warê van taybetmendiyê han derketine ê şêniyan, çi pirsgirêkên derketine holê, hem jî cihwarbûn piraniya mirovan bi çawa, bi çi rêbazî jiyan dikin me girt dest. Hûn dikarin weke ji xwe re pirsna bikin ku di derzê derbas bûye dema ku hûn pirtûkê bixwînin hûn li vê wanê jî temaşe bikin. Hin di serê we de tiştên çêbin hûn karin bersiva xwe bidin ka kişa astî Têkiştina we ji vê waneyê re ji va gagiyan çêbûye. Ji xwe ge kêmasî hebe hûn karin dubare bikin hem jî hûn karin lêkolînan bikin di di hemû warên çavkaniyên ê ku derfetê we heye. Em karin weke em jî weke mînakan pirsna nirxandê bikin. Yek jê mesela sedemên pirbûna şîniyan çi ne? Ji xwe dibêjin em em me got pirbûna şîniyan sê sedemên sereke ne. Me got ev sedema han pirbûna ji dayikbûnê, ew jî sedema me got civakî ye, olî ye, hem jî a aborî ye. Ji xwe sedema a piştî sedema a ji dayikbûnê kêmbûna mirinê ne, ew jî bi pêşketina tenduristiyê ye, hem bijîşkan hem kêmbûna pirbûna dermanan, hem jî ji xwe me got sedeman dî ji xwe sedema a aborî ye. Ji xwe me got aboriya zêde Kêm şîniyan, kêm malbatên derfetên wan aborî hene, zirawa kêm dînin û bereva jî wêna yên din. Ji bo sedemên van diyardeyan jî diyar bikin, meselen kêmbûna mirovan li çiyayan. Çiya çima mirov kêm in? Ji bilî derên awarte. Ji xwe berê mirovan li çiyayan derdixin ji bo parastinê. Lê piraniya wêna me got çiya kêm erd in, kêm çandinî ne û hem jî kêm çûn û hatinê ne, asteng in çiya, hem jî avhewa wana em bêjin di jor de ye, bêtirê wana sar in. Sedemên koçberiyê, ji xwe sedemên koçberiyê me got ew jî gelek in. Em bêjin weke dibêjin pirbûna şîniyan, kêm derfet, kêm kar û jiyanî û hew jî kêm ewlehî ye li welatekî dihêle ku elem koçber bin. Li gorî te mezinbûna bajaran bandoreke çawa li ser gundan dike? Yanî gava ku bajar pir dibin ser hesabê gundan e. Ev kesên gundî gava ku dirin bajaran çi bandorê gundan dikin? Di serî de ji xwe gund bingeheke mirovahiyê ye. Bi rastiyeke ev hişmendiya gundîtî kêm dibe, pirsgirêkeke mirovahiyê giştî çêdibe di aliyê hişmendiyê de, di aliyê rêbaza jiyanê de. Ya din ji xwe gund cê çandinî ye. Çandinî beşa herî mezin ta ana ya xwarina mirovahiyê ye. Gava ku gundî dirin bajaran di pîşesaziyê de, xizmetgoreyê de kar dikin, çandinî kêm dibe, xwarin jî kêm dibe. Ew jî bandoreke pirsgirêk dike ji xwe di em vêna beramberî pirbûna mirovan bikin, aşîniyê bikin ji xwe pirsgirêkên gelek mezin tên kirin. Ji xwe derfetên din jî yên jî bandoreke mezin dikin. Em vê awayê digin di dawiya waneya xwe xwendekarên hêja, em hêvîn we sûdek mezin girtibin û bibin kêf û xweşiyê.